یار گۆنە mêvanê te bî matê bi mizgînê çikî? Daye nerêzanê te bî matê bi dûrbînê çikî? Carek li cem te rûnenî şeker nexîna wî kenî. Bêgorî û bêezbenî matê bi şêrînê çikî? Yar wek kevoka xweş kedî serbest û bê şerm û fedî. Xwe li pencera eşqê nedî matê bi wê dînê çikî? Heta di eşqê wernebî dil wek biyokê zer nebî. Wek mem evîn perwer nebî matê bi wê zînê çikî? Şeker şikîna çav bi gil yek awirê navêje dil. Gul jê nebarin mil bi mil matê bi nêrînê çikî? Yar ku bi moda kevin neyê palê nedî sermayê. Xweş xweş neyê dengê nê matê bi şêrînê çikî? Bê zêr û zor û şans û yar, bê av û cam û gulîzar, bê xurtî û bê soz û kar matê bi vê jînê çikî? Ta wek cegerxwîn dîn nebî, evîn di dil de şîn nebî. Tehlîb te şêrîn nebî matê bi zanînê çikî?